دەمباش خوشکبرایە گیان خەرەکە ئەمەئیرۆ شاغا چیایە پیرسە نەحکیتە شاغا چیایە پیرس ناوی شاغی چیایە پیرسە نەحکیتە نمونەیەک ئێمێ بخوێنن و وێ نمونەی ئەمێ پەرچە بکن وەک هەردەم ئەڤ نمونە یا هەلبەستێک ji helbestvanê me yî giranbiha Mehmûd Sebrî re helbest ya wî ye cana tu pêşkêşa delalan pûta evîna hevdeh salan perçekirina wê ca dirêj e na dirêj e tu kurt e pêş dirêj e kê dirêj e şa dirêj e de kurt e la dirêj e lan dirêj e bûn nehkî yek di do sê çar pênc şeş heft heşt neh her wiha çendî dirêj bi helbest wê nehkît be û bi vê terazoyê be dirêj dirêj kurt dirêj ev çarînek dirêj dirêj kurt dirêj çarîna di da tekek yek lan dirêjek pû dirêj ta dirêj e kurt vî dirêj na dirêj hev dirêj de kurt sa dirêj lan dirêj wiha bû nehkît bi navê çiyayê pêris e. Bi xêr û xweşiyê bimînin ta xeleka wê.